Li gorî zanyariyên pisporan ji her sê Kurdan yek li dervê Kurdistanê dijîn. Ev rêjehan dîasporaya Kurd dike dîasporaya çaremîn a cîhanê. Piraniya van Kurdan bê îradeya xwe koçber bûne. Dîasporaya Kurd bi taybetî jî ya li Almanyayê perîferiyeka bihêz a navenda Kurdistanê ye. Îro li Almanyayê qasî milyonek û 200,000 Kurd dijîn. û bi vê çendaniya xwe li wir kêmînetxweya herî mezin a piştî Tirkan e. Îro li Almanyayê qasî 46,000 kargehê Kurdan hene û salê qasî 20 milyar euro cîro dikin. Aktörên vê fenomenê nifşên yekemîn ku heta niha qala wan pir nehatiye kirin. Vêca ev xebata bi navê Xerîbên Biyanî li ser her du nifşên yekem ên karker û penaberên dîaspora Kurd a Almanyayê ye. Di vir de hem rewşa nifşên yekem hem jî mijarên bi wan re têkildar hatine amajekirin. Li ser mijara nifşên yekem analîzeke Komelgeha Kurd a Almanyayê tê kirin. Ev aktörên koçberiyê bi biyografiyên xwe ji aliyekî ve jan, kul û derdên civaka Kurd di nav xwe de dikirin. Ji aliyekî ve jî deriyê cîhanê ji gelê Kurd re vekirine. Pirtûka Xerîbên Biyanî di refên nûbiharê de ciyê xwe girt.